Hûn dibînin çawa tengahiyên mezin tên ser Xiristiyanan û çawa ji bajarekî direvin bajarinê din. Îro ez dixwazim ji we re ji pirtûka pîroz bixwînim Mesîh li ser me çi dibêje, li ser Xiristiyana çi dibêje û çima ew ji bajarekî direvin bajarekî din. Em dixwazim îro em bi hev re ji çîrokê bixwînin lê destpêk ez dixwazim peyvinê kurdî hene dibe em xwe tê de fêr bikin û dû re jî em derbas çîrokê bin ji bo em çîrokê baş fêm bikin ne tenê bixwînin û dû re jî biaxifin na em dixwazin peyv peyv fêhm bikin û wisa baş e. Erê fe min re bin em vê peyvina bixwînin. Peyva sifteh giregiran el-hukam hêrş e. Qimîçiyan yeclidûnekum paytşin. Rûyê min eclî meinetwillen walî muhafiz Statthalter dayîn ya'tî gegeben ragere yusbir durchhalten naghînin len tukemmilu ihr werdet nicht zu Ende kommen. Têra, yekfî, genügend. Xulam, ebd, knecht. Malxaya malê re, Rabb el-beyt, Hausherrn. Belzebûl, reîs el-şeyatîn, Satan. Nefret, kerahiyê, hassen. Niha jî em ê derbas çêrokê bibin. Em ê çêrokê bi hev re yawaş yawaş bixwînin û em ê carê dû jî em ê yawaş yawaş ji wê yawaştir em ê bixwînin û dibe em peyv peyv fêm bikin û dibe em bereketê jî jê bibin. Lano peyva Xuda ne bes ji xwendinê re ye yan jî em bi diwêrxînin yan jî em bi derekê ve ew bikin ne bes ji bo wê tiştî ye na. Û ew tişta jî ne lazim e yanî dibê em bi xwe bixwînin û bereketê jê bibin, zanebînê jê bibin, her tiştekî bi qenc em jê bibin. Tengahiyên mezin destpêkê Încîlê Mete beşê 10 û ji hêjmar 16 de heya 25 em ê bixwînin. Vaye ez we wek miyan dişînim nav guran, loma wek maran biaqil û wek kevokan dilpak bin. Îcar li hember mirovên haşxa hebin, çimkê ew ê we bidin destê civînan giragiran û di kiniştên xwe de bidin ber qimêçiyan. Cirûyê min ew ê we bidin ber waliyê û padîşahiyan, da ku hûn ji wan û ji miletan re şahidiyê bikin. Lê çaxa ku ew we bidin dest, xema nexin ku hûn çi bêjin û çawa bêjin. Di wê demê de wê ji we re bê dayîn ku hûn çi bêjin. Çimkî yê dipeyivê ne hûn in, lê rihê Bavê we wê bi devê we bipeyivê. Bira wê birayê xwe, bav wê zarokê xwe teslîmî mirinê bike. Zarok wê li hember dê û bavê xwe rabin û wan bidin kuştin. Hemû wê di ber navê min de ji we nefretê bikin. Lê yê ku heta dawiyê ragare ew ê xilas bibe. Gava ku li bajarekî tengahiyê bidin we hûn ê birevin bajarekî din. Bi rastiya ji we re dibêjim, berî hatina Kurê Mirov hûn pê re nagihînin ku li hemû bajarê Îsraîlê bigerin. Şagirt ne di ser mamosteyê xwe re ye û ne jî xulam di ser axayê xwe re ye. Têra şagirt dike ku bibe wek mamosteyê xwe û têra xulam jî dike ku bibe wek axayê xwe. Eger ji malxeya malê re Belzebûl gotin, Îcar ew ê çi îcar ew ê ji malên re çi û çi nebêjin. Niha jî em giştên dawiyê, dibê em niha careke din bixwînin ji bo em peyv peyv fehm bikin û em bereketek mezin bibin û em fêhm bikin çima ev tengahiya mezin timî tê ser serê xiristiyana li her derê. Mesîh destpêkê çi dibêje di hêjmara 16 de? Vaye ez we wek miyan dişînim nav guran, loma wek maran biaqil û wek kevokan dilpak bin. Li vira Mesîh ji şagirtê xwe re digot, Her yekî baweriya xwe bi Mesîh hûne ew dibe şagirtê Mesîh. Şagirt jî dibê timî peyva Xwedê bixwîne, timî dua bike ban Xudan ke ji bo Xudan wî ji rihê xwe yî pêroz dagire, tije bike. Û li vir jî Mesîh ji şagirtê xwe re dibêje, Ez we wek miyan dişînim nav guran. Loma wek maran bi aqil û wek kevokan dilpak bin. Li vir em dibînin tiştê sifteh Mesîh me wekî miya dişînê nav gira û dû re jî me re dibe wekî mara bi aqil bin û wekî kevokan yanî qumriya dilpak bin. Û em dibînin mî jî pir dilpak e, zirarê xwe bi kesî nake, tam e û gur jî hûn zanin çi we timî zirarê bi xelkê dike der wanokî pir tiştî nexweş bi xelkê dike miyê di wan dixwe der wana û paşê jî Mesîh dibe loma wekî maran bi aqil bin yanê mila aqilî wana hebe zane bin derek kurt e xwe tê wer mekine û paşê jî dibe wekî kevokan dilpak bin wekî qumriya dilî we mila pak be qumri dilî xwe pak e Xeberê xweş xeberê dibê tînê em nizanin xweş rind e fe wanokî ye qumre fe dibê wanokî bin erê û doxê dibê ew ez we wek miyan dişînim nav guran gur wanê ne mu'mên ne bi mesîh wanê ne bawermend bi mesîh baweriya xwe yên bi mesîh nînane fe ewna pir tiştî nexweş dûr wana heye erê wê lûma dibê ya ya ji xwe hebin jî. Îcar li hember mirovan hay çiqa hebin, çimkî ew ê we bidin destê civînan giragiran û di kiniştên xwe de bidin ber qimiçiyan. Li vir Mesîh li me dimîne û gelek mirov hene ne baş in, baweriyê xwe bi Mesîh nekirine, ew ê we bidin civînên ê girangiran, giragiran yanî hakim in hewna vê re bi zimanê kurdî dibin giragiran û di kiniştên xwe de bidin ber qimiçiyan û di kiniştên xwe de we bidin ber qimiçiyan yanî di camiyet Yahûdiya de di wir de ê we bibin dereke û bi qawîşa li we çerpînin der wanokî we tezîb bikin wek çawa Mesîh bi qawîşa ew kirin û vîdyoke wîn kanin lê temaşe kin wîn ê bibînin çawa Mesîh bi qimiçiyan ew kirin kuta kirin. Ji rûyê min ew ê we bidin ber waliyê û padîşahiyan. Walî wek hûn zanin muhafêz e û padîşah jî padîşah jî hûn zanin melek e. Da ku hûn ji wan û ji miletên re şahidiyê bikin. Erê ji bo şahidiyê bikin wek ew çawa dixwazin dixwazin ino milet ha wisa be dibe ka werin şahidiyê bikin ji milet re bêjin erê wisa ye rast e me wisa bi çavo diye. Tiştî wisa ew nadixwazin yanî dixwazin şagirtê di Mesîh ji wan re kar kin. Hev ji toliyê de. Dibînin nû milet guhê xwe dide ser wan fe dibe ku werin ku ji me re şahidiyê bikin ne ji Mesîh re ne me bên Mesîh heqê gunehê we dan li ser selîbê û wîn xilas kirin wê tiştê ew mekin ji me re bikin wanokî. Lê çaxa ku ew we bidin dest xeman nexin ku hûn çi bêjin û çawa bêjin. Mesîh dibê xamo jî mexin. Wextê ew ne we bigirin yani tu xamo mexe tikê bibê çi û tikê çû tişta bêjê. Xamo mexe. Çimkê yê da yê di peyivê ne hûnin yani yê denkê newînin lê ruhê bavê we wê bi wê bi devê we bipeyivê. Wek hûn zanin î Mesîh qebûl ke ciyana xwe pê diye. Mesîh derbas dilê wî dibe bi rihê Xudan û ew bi zimanê wî bi mirovan re dipeyive. Fexeman mexin. Bira wê birayê xwe, bav wê zarokê xwe teslîmî mirinê bike, zarok wê li hember dê û bavê xwe rabin û wan bidin kuştinê, kuştin. Hemû wê ber navê min de ji we nefretê bikin, lê yê ku heta dawiyê ragerê ew ê xilas bibe. Ji bo navê Mesîh wîn dibînin. Gelek Xristiyan hene ji bo Mesîh û ji bo baweriyê xwe ewna gelek tengahî tên serê wan û di malê wan de jî bikûn nîvê malê baweriyê xwe Mesîh înaye û nîvê malê jî baweriyê xwe Mesîh nînaye jî fe wê lûmê Ew wê lûmê wisa dibe. Çimkî şeytan, îblîs ew karê xwe timî û timî tînê. Li vir em dibînin dibe birayê wê birayê xwe. Erê îro eger yekî eger birayekî yekî baweriya xwe bi Mesîh nehînayê ew gelek aciz dibe, gelek. Erê gelek aciz dibe û îblîs jî li gorî baweriyê ewe tê de wî ar dike li ser birayê wî dibe kuştinê. Dûra jî Mesîh dibe bav wê zarokê xwe teslîmî mirinê bike. Yek kesek hebû got eger eger zarokê me baweriya xwe bi Mesîh bînin ê bi kafir bin û ez ê wan bikujim. Yekî berî vê we got. Û dû re jî hîna zarok wê li hember dê û bavê xwe rabin û wan bidin kuştinê. Yanî em bên te û pîreka xwe ve we baweriyê xwe Mesîh hîna zarokê te eger di wê baweriyê din de gelek yanî mutedeyyin ne gelek bi wê baweriyê girtine ê we bidin kuştinê. Mesîh ava hîn berî ev tişta bibe ava ji me re kî hewl dide ev axiftina berî vê bi 10,000 sal e û em dibînin niha çi dibe di nav malbata de. Hemû wê di ber navê min de jî we nefretê bikin. Bes bibîsin tu xiristiyan e fe ji we nefret bikin. Nefret yanî kerahî ye. Yê ji we gelek xêle bibin, ji we hez nakin ha wisa. Lê yê ku heta dawiyê ragerê ew ê xilas bibe. Eger di heya dawiyê dû Mesîh bimîne tê xilas bibe. Lê tu neragerê tu xilas nabê. Dûra gava ku li bajarekî tengahiyê bidin we, hûn ê birevin bajarekî din. Û li vir jî Mesîh dibe. Eger we tengahî di bajarekî de dît, birevin bajarekî din. Mesîh karê wî ne bi çekê, ne bi tiştekî din e, ne bi tiştekî. Mesîh aştiyê dixwaze, dilovaniyê dixwaze. Û li vir jî em dibînin, yanî dibe we tengahî li bajarekî dît, we tengahî li bajarekî we dît, hûn ê birevin bajarekî din. Wîn dibînin gelek miletê me yê xiristiyan tengahiyê dibînin ji alên din û ew radibin û direvin darin bajarinê din û Mesîh li vir hewil da û li vir bi şagirtê xwe re jî got. Şagirtê wî jî diçûne mizginî bela dikirin, belav dikirin li Îsraîlê. Bi rastî ez ji we re dibêjim berî hatina kurê mirov hûn pê re nagihînin ku li hemû bajarê bajarên Îsraîlê bigerin. Mesîh jî wan re got ku wî nikanin yanî hatina kurê mirov, kurê mirov Mesîh e, ew leqebê wî ye. Çimkî Mesîh wek mirova yanî ciyan dikir li ser erdê wê lûmê ew kurê mirov e. Fe em zanin Mesîh kê vegerê were û gelek dûr e yanî em nizanin çim belkî hiro îvarî were belkî niha tişkî din were em nizanin û Mesîh wan re got wîn nikanin xilas kin yanî Îsraîlê tev de. Û em kanin tefsîre jî bixwînin, em bibînin çawa şîrov hatî şîrovekirin. Em dibînin ew jî dibêje ino wisa ye û dibêje salê 70 mîladê Roma li ewê de li kinêştên cuha de li Urşelîmê vê re digotin li heykel ew kiniştê wan e ê mezin. Û li wir da û der û piştî wê artax ji şagirta re hat şirûvekirin û werina her derê awa Mesîh belav bikin, mizginiya wî li her derê belav bikin. Ava li gorî awê ye, tefsîrê. Şagirt ne di ser mamosteyê xwe re û ne jî xulam di ser axayê xwe re ye. Li vir jî Mesîh awê li me dimîne, hezkirinê, eger Mamostayekî te heye xwe tim di ser re mebîne. Me ne were te elimî du peyva xelas tu ne tu ne ma lazim e ji min re. Xelas ez her tiştekî zanim. Mesîh wê tiştî hez nake û dû re jî eger tu xulameke bo axayekî Mesîh ji te re çi dixwaze bêje di wir de jî dibê xelas hidûdê xwe zanibe eva axayê te ye û bes. Çi paşîn ji te re hewl dide dibê têra şagirt têra şagirt dike ku bibe wek mamosteyê xwe û têra xulam jî dike ku wek axayê xwe be. Wek axa wek wek axa wek axayê xwe. Yanê têra te dike tu bixwînê tu hîn û hîn xwe di peyva Xwedê de xwe fêr bike tê bi mamoste bê û tu jî tu kane li ser xwe hîn û hîn kar kê tu wek axakî bibê. Wisa Mesîh nû li me dimîne. Eger malxeyê malê re Belzebûl gotin. Malxeyê malê re yanê xwedanî malê re Belzebûl gotin. Malxeyê malê kî ye? Mesîh e. Peyva Belzebûl çi ye? Yanî reîs şeyatîn yanî wî li ser şeytana gişkî yanî şeytan em kanin bibên. Fe dibe îca bi xwedanî malê re gotin Belzebûl, xwedanî malê re gotin şeytan yanî bi Mesîh re gotin tu şeytan e. Fe erê û dû re jî dibe Îcar ew ê çi îcar ew ê ji maleyan re çi û çi nebêjin. Xwedanê di malê jî kî ne, yanî ê di malê de dieyşin kî ne ew ne, ew jî şagirtê di Mesîh ne. Dibê yekê ji wan re çi bêjin? Yê bi min bawer dikin yekê ji wan re çi çi û çi nebêjin yanî yekê pir tiştê pîs û neqenc ji wan re bêjin. Xwe li vir jî herta em dibînin em dibînin ku Mesîh bi me re got ku çi tengahî ke were ser miletê me yê Xiristiyan û her yekî yê baweriya xwe bi Mesîh tîne. Fe em vê tiştî hîna em zanin lê gelek hene vê tiştî nizanin, kitêb nexwendine, pirtûka pîroz hîn nexwendine, nizanin, ditirsin, ha wisa. Lê tengahiya mezin heya niha li ser miletê me yê Kurd, ê Xiristiyan e, ê pir û ê din jî ê ne Xiristiyan jî lê ê me ê Xiristiyan e, ê me hîna û hîn yanî mezin e. Çimkî gelek ji me dînê xwe ê berê, ala xwe berê berda û hata bo Xiristiyan û ev tişta jî yanî gelek mezin e û em zanin eger em girtin û em kuştin em zanin em kê kiva herin lê tu tu nizanê eger tu mir tu kê kiva herê. Xwe wê lûmê were pirtûka pêrûz bixwîn încîle bixwîn bo te tune em karin ji te re yekê rêkin tê bixwînê tê hîna hîna riya Xudan nas bike timî mebêje ez her tiştekî zanim na pir caran Ez û tavo em tiştnê hene em nizanin ya jî me şaş fêm kirine, me ji kitêbnê dixwendine li ser Mesîh, ew tişta ne baş e, dibê em eger em kê yekî nas bikin dibê em ji kitêbê wî bixwînin, em wî nas heya em wî nas bikin. Ha wisa, xwe zûr spas ji te re û bi xatirê te.